عیششان دلی پر شوتی بود تن دش شوتی بود پر کشیاجی جبروی چیرۆکەکە بێ ئێش و بازار لە پاشخۆهشتیە هەوارە ژنا کوردە سەرهێلدانێکە لە دژی زۆرداریە مێرە و بەرخۆدێرێکە لە دژی ئاسیمیلاسیۆنێگە عەیشەشان بارهەلگر و کەتکارا وێژەیە کوردانە ji zarokatiya xwe ve dest bi guhdarîkirina dengbêjan kiriye. Ji ber ku bavê wê jî dengbêj bûye, di mala wan de herdem dengê dengbêjan dengvedaye. Dayika Eyşeşanê Heciye xanimê jî carnan lorîk ji wê re sitraye. Eyşeşan di axaftineke xwe de dibêje, ez hertim bi hesret dibêjim. Xweziya zimanê dîwarê mala me ya li Diyarbekirê hebûya û ji me re qala wan şevbêrkin dengbêjan bikira. Min di quncikan de li dengbêjan guhdarî dikir. Deyvaq dayê mala minê dayka dinale hayamı tümüneye Dercinara dibin elif hatuna me bankine keşkat ezera salihaye Eyşeşan di sala 1938 de li Amedê jî dayîk bûye. Di navê Kurdan de bi navên wekî Eyşeşana Kurd, Eyşeşan, Eyşexan, Eyşana Osman û Eyşana Elî hatiye nasîn. Bavê Eyşeşanê dengbêjekî navdar bûye û jê re dengbêj Osman dihat gotin. Malbata Eyşeşanê li dijî stranbêjiya wê bûne û gotine nabe jin stranbêj bin. Ev guneheke mezin e ji bo jinan. eva jim bû qebûl nekir hevîtî qebûl nekir malbat hemî xwe qarşî derketin mesela li hember derketin ew jî çan kir serê xwe hinda derket bi hestê xwe bi evîndariya xwe evî tiştê anî ziman tu xwe jî zanî li Îran li Iraqê li her derê Eyşeşan di temenê 20 salî de li ser daxwaza bavê wê bi ciwanekî bi navê Şevket Turan re hatiye zewcandin. Lê wê û hevjînê xwe li hev nekirine. Eyşeşan keçika xwe ya sêmehî û hemû kes û karên xwe di cih de hiştiye û çûye bajarê Dîlokê. Bajarê Dîlokê dibe destpêka zehmetî, êş û azarên Eyşeşanê. Li vî bajarî debara xwe bi dirûtin û pînekirina cil û bergên qetiyayî kiriye. Piştre 2 salan di radyoya bajarê Dîlokê de bi zimanê Türkî stran gotiye. Lê ji ber ku di dilê Eyşeşana Elî de evîna strana Kurdî hebûye, wê ji karê radyoya Dîlokê derxistine. Paşê Eyşana Kurd diçe Stenbolê û ji bo cara yekem bi zimanê Kurdî û Tirkî stranên xwe tomar dike. Li vir gelek feqîrî û hejariyê dikşîne, ji ber ku ew tenê ye, şîrketên muzîkê jî bêedaletiyê li wê dikin. Eyşeşan li Stenbolê bi cih dibe û careke din dizewce. 3 zarok jê re çêdibin. Lê piştî demekê ji ber ku stranên Kurdî dibêje û wê demê gotina stranên Kurdî qedexe bûye, hin astengî li pêşiya wê derdikevin. Eyşana Kurdî neçar dimîne û di sala 1979 de berê xwe dide Bexdaya Iraqê. Eyşeşanê li Bexdayê bi alîkariya çend hevalên xwe bi navê Eyşana Elî di radyoya dengê Bexdayê de dest bi gotina stranên Kurdî dike. Ez li Diyarbekirê hatim biniyê بله sala 1938 بله Asê min asê bavê min Bingolê Qaraşdağê بله aşîra Cibrîla qebîla Cibrîla aliyê diya min ji Erzurumê mala Hacî Musa vedî. Eyşeşan di sala 1996 de
د انجاما نخوشیا گران آ پنجشیره ده جیانا خو وندا دکه. لگوری زانیاریان هجماره که گلکی کم بشتاری جنازه وید بن. ده وسیتا خود جی گوتیه من لآمده بناخ بکن.